Hêzên ewlehiyê li parêzgeha Duhokê çend çalakvan desteser kirin. Çalakvan şivan barûşkî di nav zarokên wî de hête girtin. Selambalayê gelvedaya ji parêzgeha Duhok. Nûke em ê li mala mamosta û çalakvan şivan barûşkî yek û roja pêşembî li demjimêr 8:30 bi destên hêzên ewlehiyê li parêzgeha Duhokê hatiye girtin. Rêveberiya polîsên Duhok da xuyaniyek li ser vê bûyerê belav kir û tê dadbêjît, ew bi biryara dadwerî û madde 221 yasa sizayan hatîne girtin. Navê min Beyan e. Saet 8:20 bî dergehê me ew ê heşkand bî nêzîkî 10 çekdara pitir bîm demam kel ber devî bî hatin ev dergehe jî mihosa vekir sehkimê defec da kîça min eva biçîk sê cara gazîm kire min defec da û lêdan û qutan yê birî û heta ber derûkî dişa min xwe tê werkir gotê nebin û eyalê min hemiya kiraqê jî û ev cîrana tewera me hatin eyalê min yê derûnî bî û yê bizdiyay min hosa dîtin ez bizdiyam vêca paça biçîk hawa he ewa biçîk ber derûkî bî vêca pa ew ê yê tosa bînin pa mirov dê çiket hawsa hatine ser mala me da girt. خود حتی که هر جهت امنی خو تبریئ خوشت کن کنه کی گرتیه و چا گرتیه و بچی گرتیه یعنی اگر توی دیار نکرینه و کی و بریه جک و بچه که دیار رواندیه. Li Duhok hişmareka çalakvan û mamostayan bû mavê 2 mehanet zîndanê da. Li dîf raporta senterê Mîtro nêzîkî 300 kesa mayînet zîndanê da.